Welatiyên Efrînê yên ku ji top û bombabaranê di şerê ku di 21 meha yekê dest pê kiribû nehatin şehîdkirin, bi mayînên PKK yên li gund û navçe û taxên Efrînê hatibûn çandin şehîd bûn. Beriya çekdarên PKK ji her gundekî derkevin, biriya pisporên xwe û bi şêwayekî endezyarî mayîn diçandin û piraniya wan mayînan di mal û milk û zevên welatiyên sivîl de bûn. û dema welatî vedegiriyan ser mal û milkên xwe, mayînên çandî di pêşwaziya wan de bûn ku bi sedan şehîd bûn û bûne qurbaniya teqîna mayînan. Ehmed Misto fermandayekî Kurd di grûpên çekdar li Efrînê ye. Duh parça vîdyoyek li ser rûpela xwe ya fermî belav kir. Têde çawaniya hejmarek mayîn li gundê Huseyê navçeya Mabato ya Efrînê pûç kiriye û ji hev xistiye. تاريخ 24/10/2018 وصلتنا خبر من أحد المواطنين في درکفتا 24 ماه دهان کسی ji gundê Husê nûçeyek gihande me ku hin hestin û mayîn di zeviyawî de hene. Yekser ez û birayên xwe me berê xwe dawê derê. Ev mayînên ku hûn dibînin me ji hev xistin û pûç kirin. Hemû bi hevek girêdayî bûn. Xwedê bi me re alîkar bû. Lê peyama me ji PKK re ye. Gelo ev kesê sivîl çima û mayîn di zeviyawî de çandiye. Wî çi bû kiriye? Hûn tenê dijminê sivîlan e. Van mayînan karî bû nîvê gund rûxan diba. Lê spas bo Xwedayê dilovan ku nehate teqandin. عداكم مع المدني. هاي كمية الألغام اللي كانت موجودة هي بتكفي لتفجير نص ضيعة. Jalê xwe ve Azad Osman endamê Encumena Xwecehî ya Navenda Efrînê ji Arkêra ragihandibû ku 12,000 mayîn li Efrînê hatibûn çandin û tevî pûçkirina tîmên endezyariyê ji wan mayînan re lê hîn mayîn mane. Di pêncê meha nihan Emîdê ji qesedê veqetiyayê Huseyndîn Awak di dema beşdariyê di bernameya Bil'Arebî ku li ser ekranê Arkê tê bexşkirin tekez kiribû ku çekdarên PKK rêç û şûpa Daişê di çandina mayînan li Efrînê meşandin û tekezî li ser jêdara hejmara mayînan ku 12,000 mayîn hatine çandin kir. Bi sedan welatî dema vedegeriyan malên xwe dibûn qurbaniya teqîna mayînan û tevî paqişkirin û rakirina hejmarek mezin ji mayînan lê tanha zincîra qurbaniya mayînan hîn bi dawî nehatiye û berdewam e.